گەنمê Ukraynayê dibe malê diziyê û mijara bazarên siyasî. Duyê Hezêranê balyozxaneya Ukraynayê ya Beyrûtê got Rûsyayê 100,000 ton genimê Ukraynayê diziye û henartiye Sûriyayê. Li gor kompanya Refentîvê ya ku zanyariyan li barê bazara darayî û binesaziyê diweşîne. Keştiya Ûrsan genim ji bendera Sêvastopolê ya nîvgirava Kirimê bar kiriye û li bendera Lazkiyayê ya Sûriyayê daniye. Nîsana Borî, Wezareta Çandiniyê ya Ukraynayê bi daxuyaniyekê diyar kiribû ku Rûsyayê 500,000 ton genimê Ukraynayê diziye û şandiye nîvgirava Kirimê yan jî Rûsyayê. Ji sê paran para genimê dinyayê ji Rûsya û Ukraynayê dikêje çar hêlên dinyayê. Lêşerê Ûrsan li dij Okranan firotina genimê Ukraynayê astan kiriye û êdî tê gotin ku 20 milyon ton genimê Ukraynayê li benderan asê maye. Vê arîşeyê qeyraneke xwarinê ya cîhanî derxist holê û pêre bihayê tona genim xwe li sînorê $500 xiste. Di encamê de netewên yekbûyî hişyarî da û planeke vekirina rêyên barkirinê ji Odîsayê û lîmanên din ên Ukraynayê pêşinyaz kir. Di heman çarçoveyê de balyozê Ukraynayê yê li Tirkiyeyê îna Borî got ku Tirkiye jî genimê diziyê yê Ukraynayê ji Rûsyayê kiriye. Wezîrê Karûbarên Derveyê Rûsyayê Sergî Lavrov heştê vê mehê serî li Tirkiyeyê dide dagovekirina koridorên ewle yên hinartina dexl û danên Ukraynayê gotûbêj bike. Tirkiye jî hewl dide Sûdê ji vê mijarê bigire û bazarên xwe yên ji bo dagirkirina Rojavayê Kurdistanê li serê bi Rûsyayê re bike. Girêdayî mijara diziya genim nemaze piştî dagirkirina Serêkaniyê û Til Abyadê bi 100,000 tonên genimê Rojavayê Kurdistanê ji hêla Tirkiyeyê û komikên çekdar ên opozisyona Sûriyayî ve hatibûn dizîn û li Tirkiyeyê hatibûn firotin. Di gor de Rûsya û Tirkiye heta kîjan radeyê dikarin genimê Ukraynayê yê talankirî ji bo berjewendiyên xwe yên siyasî û aborî bikarbînin û civaka navdewletî çima bêdeng e.